Gazina pelan. Payîz e li me û li darê. Payîz e. Em hêrs bûne û ketine. Em zuha bûne û weşiyane ji darê. Niha ba û lingên çend kêvroşkên bi çinabet me di mala darên tazî de berezarî dikin. Niha baranên ku ji hilma tengezariya şahê ezmên dibarin, me bêçarên ku ji şaxê daran xwe qetiyane û dûr ketine birîndar dikin. Em bi zora bayên ku li me arezû hatine li çal û çixuran kom bûne û mane li bendeya rizandinê. Em pelin. Qasek bi şûn de dê berf li ser zerbûna me bibare û me bişewitîne. Qasek bi şûn de dê rengê beriya mirinê, rengê zer ji têrka me bide û me bişîne nemanê. Payîz e li me û li darê. Payîz e. Em hêrs bûne û ketine. Em zuha bûne û weşiyane ji darê. Niha ba û bagerên har em ji darên me weşandine, ber bi çal û çixûran me radikişînin. Em evînên ku ji nişka ve bişkivî, xemgînên ku ji nişka ve giryayî ne. Em pelin ji biharekê tên, nagihijin tu biharan, nagihijin.